Wê bi nav dikin Mozexana New Yorkê ya di bin erdê de ku ji 250 berhemên hunerî zêdetir tê de heye. Ev cihê ku bi xwe xalên rawestandina metro û subway ne. Li vir tabloyeke mezin ji ezmanekî şevîniye li ser dîwar e. Ji serdemên berê ye, di navenda serekî ya termînalê de ye û li bazara navendî jî dareke ji tureya dalqandiye ku pelê wê çirûska didin mîna krîstalê. Di nav de hunermendên nû hatî li tenişta yê navdar hene. Berhema seramîk ya Roy Lichtenstein ji pop artê ye û berhema Sol Lewîtî ya rengegeş badan û gerandin li Columbus Circle e. Sandra Bladroth rêvebertiya programa karbidestiya hunerê ya Metropolitan bo çûn û hatinê dike ji destpêka wê di sala 1985 de. But actually, it really began much earlier when the Lê bi rastî min zûtir dest pê kir. Demê subway hate danan li sala 1904ê, hinek ji wî pereyê li aliyekî hat danan ji bo xemlandina vê sîstemê, heta vî cihî zêdetir taybet bikin, heta xelk hez bikit bêt bibîne. Ji 30 salî ve hunermend hatine terxandin ji bo afirandina hunerekê. Gor wê bajêr û jiyana wî bîne ber çavan li van navendên trenê. Li vir tabloya ber ava Okyanosya Atlantîk e û ev jî bexçeyê gul û şênkayiya siruştî ye ya Brooklynê. Ev mozaîka jiyana siruştî û peykerên ser dîwar ji bronz pêşwaziya rêwî û mêvanên metro û subway dikin ya li tenişta mozexana Amerîkî ya dîroka siruştê. Û peykerên biçûk ji aliyê Tom Otterness li navendeke din hatine danîn. Li Times Square jî berhema mozaîk ya Jenny Dixon ya bi navê Şahlewendî ya serê salê ye. Tonya Pierre jî bi çakêtê xwe yê sor mîna beşekî ye ji vê berhemê. When I'm stressed, Dema bênteng dibim temaşayê wêneyên subway dikim. Ez pir hez li rengan dikim. Cihê ku ez lê dijîm mozaîkek heye ku jin û zelamek nîşan dide ku bi ser avê ketine. Gelek ciwan e. Tiştekî xweş e ku huner li her deverê hebe. Ne gelekî dûr jî geşteyara Kolombî Alejandra Acosta li ber berhema mozaîk ya hunermendê Amerîkî Efrîqî Jacob Lawrence rawestiyaye û wêneyan jêr dikişîne. I think it's nice. Ez hizir dikim ew tiştekî ciwan e. Dema tu van tiştan dibîne çavê te dikişîne. Dema te subway re derbas dibe go o hinekî ne balkêş e. Li navenda bajêr di Subway Fulton de Bloodworth dibêje programa hunera metroyan karên nû çêkiriye. Mîna vê berhema ku ezman diyar dike ya ku ji aliyê James Carpenter û endazyar Grimshaw û Arup hatiye afirandin. Together they've created Bi hev re wan ev hunere saz kiriye heta ronahî bînte xala rawestandina trenê. Wek Jamie Carpenter behs dike, ew parçeya hunerî ya çêkirî da ronahî asmanî wergerîne jêr ku dema xelk hat û çûyê li stationê dike, ew ronahî li wan bidet. Bi ser zivistana sar û rengegewr de lê ev perçeyên hunerê di dergeh û navendên metroyê de dilxweşî û geşbîniyê dide mirovan di vê mozexana bin erdê de ya New Yorkê. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.